Dem baş bînerên hêja û xweştivî bînerên kanalê Badînan xweşhal û bextewerên di xelekê kaniya bernamê gund û jiyan de careke tir geşîne fevdû be. Evrûke em ê li devera Mizîryanê li gundê Nisira bi viyayê çendê tevrûke de em bişên xizmeta bîneriya hewên hêja û xweştivî bikin. Bi hev re geryanekê di nava gundê Nisira de bikin. Were yar Mirî du esîrê te me Mirî du esîrê te me Kes nizanî halê me halê me halê me halê me halê me. Mi kêşan axiyo xeme yo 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 Min kêşan axiyo xeme kesel nagirî barê mi barê mi barê mi. Cîhan mi doxan û te me yar Cîhan mi doxan û te me Axî û hewar bû karê mi yar. Muxtar tu ê baş î? Baş e elhemdulillah Xwedê ji te razî bî gelek memnûn bi xêr hatin ser çav. Gelek spas. Selamet. Ez navê gundê Nisira jî bi xêr hatina televizyona Badînan dikem û Hûn ku hemiyan gelek xêr hatin bo gundê me ser çavê me. Gelek spas. Muxtar ev kes tafê bernameyê Gund û Jiyan seredana gundê Nisirê kiriye lê devera Mizîrî ye. Bizanî jîn û jiyana hewe ça di nava vî gundî de. Berê gundê me berê salê di heftîya de bîra min têt. Heftîya to hêr ve ez ê behs kem. Bele. Sala heftê gundê me pêk ta ji heftê heta heştê serok xêzana. Her û bi çar pênc binemala bûn. Binemalekê digotê mala Dûdê, êk Şêx bûn, êk Mame Şêx bûn, êk mala Mistefayê bûn, êk mala Tajdîn bûn. Her îca xeka me jî ji va binemala rîspiyek hebû, merce'ê wê îcaxê bû, hemiya pisyarê xwe pê dikirin û rêz û teqdîr nav gunda de hebûn. Her pênc mezinê di me yê di îcaxa. Her şûlek, mişkîlek gundî de heba An gundê dewr û berê me, bi rêka wa rîspiyê me, wa mezinê me, ew mişkilên me dihatine helkirin, bê ku xelkê gundî yê dî mayê xwe tê bikin. Gundê me salê di hefteya de pêk dihat, heftê heta heştê serok xêzana. Bîra min tê di ciyara me bara pitir ser tîtnê bû, tîtna Nisira ya bi nav û deng bû. Yanî heta xelkê van menteqa xira dika tîtna xwe belgeyê bi tenê diçinî, me bi dar ve diçinî. Û me teqrîben ser xelkî jî ferz kir heta dikirîn. Yanî hin tîtneka xweş bûye bi qîmet bû. Nûke jî her xelkê gundî tîtnê diçînîtin yan jî naçînin? Nexêr, vê gavê tîtin parçek heta dûa têne kirin. Gund yê berda ye, kes jiyara xelkî nemaye ser gunda. Vê gavê bara pitir îtîmada alemê li ser tîcaretê ye û ser Nûke muxtar bêjin çend mal niha di gundî de ne? Xwedê nûke çi mal di gundî de nînin. Di gundî de nînin. Weko resmî çi gund mal di gundî de nînin. Bes ba rojê jî teqrîben gund xutbe jî lê tête kirin hinde cara. Yanî hin xelk tête gundî ji Dihokê, Şêxan, Şiwara tên hevêre xutbe jî lê tête kirin me melayê jî hey mela Hecî Înis Cam'ê xutba li berî ka me diket û piştî her yek çite nav rezê xwe bîstanê dixwe şûrê xwe dike. Belê. Muxtar eger em sekinê bijin ew gundê dewrûber an bijin rojhelatê hewe rojavayê hewe çi gundek in? Xwedê rojhelatê me gundê Ribetkê ye. Rojava Hesneka ye. Ji me pê de Dehlê Newê û Bêbozî ye û Etrîş e û ser gundî de dîsa Siyar û Spîndarê ne. Ev gunde cîranên me ne û eleqetên me jî gelek gel van gunda dixweş in. Heta nûke jî çi mişkîle li ma beyna me wa nehatîne rîdan û her mişkîleke di besît jî hebin rêspiyê me mirovê camêr wa mişkîla Xwe li wa mişkîla dikene xwedan. Belê. Û têne hel kirin. Belê. Muxtar her gundekî bijin hinde cihê ten Şînwar in an bijin ji bo bapîrayê tatîn ne veguhastinanê tatîn bo cîlê niha gotî çi cihekê wisa li vêre heye bijin wekî pîrê helan an darê tosa an şikef. Belê me minasibekê li vêre heye çakek dibêjinê pîrê hemed. Belê. Ew Pîrê Hemed mêjûya wî çît bû 400 heta 500 sala. Kaxeza wî jî vê gavê ewa bi destê xwe nivêsî heta nûke jî ya li def min mala me de. Yanî bab û bapîrên me êkî teslîm êkî kirî heta gehişte destên min de. Vê gavê ya li def min kaxeza wî teqrîben hişt da yê ser hakimê Amîdiyê ne. Bele. Yanî tewqê ew mûr û tewqê Yanî ew wereqa nûke li def te ye wek emanet. Wek emanet êk bo êkî teslîmî êkî diket mala bina mala me de. Bele. Û ew Pîrê Hemed hinde milkê hey û ava hey. Milkê wî û werdata wî me bo cam'ê serf kir. Me şûlê cam'ê pê birêve dibir. Wekû bangê ranê û me hêsîl diberê dikirîn û mehfî dikirîn û dar tînan bo sopê û ser û berê cam'ê bi warîdata Pîrê Hemed me birêve dibir. Û her wesa jî salê carekê şîlana wî me dikir. Her xelkê gundî her malekê yê heywan heba, gîskekî da înî dete Pîrê Hemed, da wa gîska xireka lê xir ket bûne 40 50 gîskek, da rojekê destnîşan ken wa gîska vekujin, da tirşkekê çê dikin gotê şîlan. Bo gundiya xireka. Bo gundiya xireka. Awan we dewrûber jî tînane di nav xwe de. Ne deh nexêr bes gundî bûn, bes nisirî bi tinê bûn. Da şîlanekê çêken, deh 12 mencelek tirşkê da çêken, Êvarî wan tirşka, wan hêstîka xireka mencelûk hebûn. Da bi mencelûka ser xêzanê di gundî xireka wez'e ken, şîva wan ser wê rojê ew bû, tirşik bû. Bele. Muxtar gundê hewa mirovbêjtê yê dê me ne ya avê ye, ber û bomê hewa. Gundê me gelek ava lê hey, bes avê tu dikê min, bes coyeka hey ya serekî ye dibêjin ser û kaniyê. Ew cok nûbav in. Milkê me axlebet yê li ber wê cûyê. Her 12 roja carekê gêra mirûyê avdanê têt. Ser 12 mala Reis Ayla yani bijin tê bala vekirin. Ya hatiye dabeşkirin. 12 roja carekê ev milke ber wê avê Yani her 12 roja dûra êkî ye. Dûra êkî ye. Wekî dî jî kanî zor in. Teqrîben eşên bêjim heta heta deh 15 kaniyê dî jî li der û berê gundiyê te heyî. Bele û di nava gundî de hene kanî? Nav gundî de nêzîkî gundî ne. Yanî wekû vexwarinê xelkê gundî çû çiwa kaniyê biçîk tînan. Kaniya reîsî ya dîrî gundî bû, gundê kevin da salê heftê hate ez nas dikim. Navê wan kaniya çi bûn muxtar? Yekî ser û kanî ye, sirkê ye, birka selam e, birka misêfir e, kanî sirka ye, kanî dirînê ye, bîstanî ye. Ev kaniya rexê di gundî hebûn, Berequbê ye. Ev kaniya birka Firka ye, Aviya ye. Ev hemî kaniyê di gundî ne, rexê dewrûberê di gundî de. Bele. Muxtar wekî dir bêjin çi cihên gozarî di nava gundê hewe de ne ku xelk qest bikene? Xwedê cihê di gozarî me erdek hebû di gotê Birka Misêfir. Bele. Binê wî ferc bûn, sabê çêkir bûn. Gundê me bara pitir her kesekê firavîn xwar ba piştî nîvro qestawêrê dike. Qestawêrê dike. Ew pîremêrê me û evê sohbet xweş û hekatê xweş dikirin bara pitir qestawêrê dikirin vica de sohbetê xweş bû êk û du ken û behsê reza ken û behsê pazî ken û behsê jiyara xwe wî wextî bin wê tiyê dikir. Piştî hingî jî wextê wextê nivêjê hat bû. Me yek hebû digote Şêxenî, şêxê me bû. Mirovekê alimekê baş bû, mirovekê bisurmanekê teqwa bû. Ew de rabî nivêjî li berî wî xelkê xirekî ket ser wî ferşî. Yanî heta navê cam'ê jî bin wê tiyê îna bû, digotê tiya birka misêfir. Mele. Eh. Henî hemî çûne wêrê. Em hemî çûne wêrê bara pitir. Bêndana me piştî nîvro li wêrê bû heta bangê êvarî. Bangê êvarî ji wê ve dinya hîn bi başnîka herêk de qesta zeviya xwe rezê xwe ket. Çi te ser şûlê xwe? Belê. Muxtar nûke bijin wextê çi ye di nava gundê Nisira de? Nûke haliyen wextê tirî ye, hijîra ye, bohîva ye, simaqê ye. Ev warî da te ne yanî bi xwe xelkê gundî. Xelkê gundî bohîva xwe daqute yan jê hişta maye? Bi xwe di hindek daqute hindek hişta diman. Wextê kezan e, nûke wextê kezan e mesela çine kezana. Hişta wextê beriya may piçekiya may ku biçine beriya tiştê wasa. Belê. Hin gundî pêk ve çina bijin Nexêr ema her kesekî azad e. Her kesekî azad e nik me. Berê hebûn meselen da bêjin filan rojê dê çine kezana. Heta wê rojê çênebû kes çi te heqarê kezana bîn. Bes wextê bût ew roja ku da bêjin sibahê da êk me hebû digotê Se'dû. Serbanî da gazî ket da bêjin meselen sibahî dê çine kezana. Bara pitir tiştê tosa hebûn gundî da. Da wê rojê spêdê zî herêk qesta eqarî ket çin kezanê xwe çinin. Bele muxtar em gele spasiya te dikin memnûnê te weyne. Ser serê me. Gele spas te muxtar. Hêviya min, hêviya min mana te ye ew ke hozana ji te re dixwîniya. Dil camê ber lêvên te ye. Dil camê ber lêvên te ye yar. Şerme yarê tu bişkînî ya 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 yay. Kak Abdullah selamet inşallah. Ez gelekî baş im elhamdulillah. Gelek spas bite. Em behsa bêjin derametê gundê Nisira bikin devera min Zîriya. Zîraetê hewayê çawa ye? Xwedê ewil em xêrhatina Badîna Sad kin gel hewa. Stafê Badîna Sad bo vê reng amade bûn. Xwedê devera me ya gundê Nisira devera Mizîriya. Xelkê me berê zîraeta ser zîraetê bû mesela rezê dêmê teyn, rezê aviyê teyn, ser pazî bû, res hebûn, pas hebû, jiyana we ser vêrê bû. Û vê dîmayekê jî hindeka bi xwe komir sotin yanî jiyana we xelkêkê me bûj bû, jiyana vêrê bi tenê nedihat. Îca berê xwe da dare, komir û ev tiştê hişk û mişk înan derê bi xwe disotin. Îca jiyana we û bes bara pitir ser paz û reza bû. Ser teş û tewalî bû. Eh ser teş û tewalî bû yanî Dica me hey zîraetê avî me hey li vêrê. Me hey yê dêm li heqarê xarê dibêjinê. Ew tiriyê wa zî çêdibîtin. Ew min zeyt dikin. Dikene me êj dica zistanê mesela hejîr me teyn heqarê xarê. Dijinê ketek hejîr ew kî va hejîra. Ev besê diket dikane. Dica ve heşt kirin zistanê gîz û hejîr û meyîj û da şevê çine malê tê gado bi gundî ve yanî jiyana we da bo êka du înin mesela xwarin û. Ew dera me tê serî zinara serî ew yê dê me. Ew çay li serî çiyay. Bele. Ew yê hey mesela me rezê li wêrê jî heyn her tiriyê zer ew tiriyê dî ye. Eve zî digehîtin ew dimînîtin heta befir ser têtin. Bele. Yê dê me bes ew taban bo ew kêriyê me bo hesab ke yê dê me bes ribseka zora bi quwet e. Yanî tamatê biçîne, kulindî biçîne, lûbkê biçîne, her filfilê biçîne, her tiştê tu biçînî bi dêmî çêdibîtin. Spîndar e, tî ye. Her tiştekê dêm Her tiştê tu li vêrê bi avê biçînî, li serî dê bi dêmî çînî. Belê, wekî tir bêjin xelkê gundê hing pêk ve harîkariyê ku dikin di kolanê de, di kezaxê de. Çi pê nevêtin. Cinîna bijin tirî bîtin yan jî daqutana gîzê bîtin. Xwedê ev e berê zanî berê hosa bû. Berê yanî zibare bûye ku tu dikirin, ku jê digot baba pîrê di me. Bes vê gavê mesela ça ye? Vê gavê eger tu mihtacî hevalê xwe bêdî biyar arî min gîzê daqitîn. Mesela kolana dar kolana zeviya vê gavê ew tireyê tirê biçikê derkeftîn bê zehmet keftî. Sanayî keftî. Ev sanayî keftî. Heskê divê aqarî xirê pê kolî. Heskê dê mesela tu 10 roja rezekî çîp kolî vêrê dê danekî kolî. Bele. Îcar jiyana vê gavê sanayîtir keftî wekî ya berê nîne. Bele hink weko cotyarên gundê Nisira bêjin nûke we çi zehmet nema ev tenê ya mayê avdan û berhem. Belê. Yanî ne kezax e ne wextê kolanê ye bes hema berhem bo hewe têt nûke. Belê vê gavê gelek av sanayî keftî wekî berê nîne. Bes berê av pitir bûn. Eve çend salekî heşke saliye çêbû yanî av gelek gelek ê dikêmîn. Bes berê hema tu çi edê çûbaya ev kanî geş kanî barîk yanî diman heta çi lavînê. Bes vê gavê ew xir tişt nema yanî. Belê. Em behsa kesanê navdar bikin di nava gundê Nisira de. Hem cotyar û hem bijîn kesanê navdar di nava gundê Nisira de. Hebûyne? Belê vê gavê endek mal nav û deng bûn mesela li Nisira xidan milk bûn. Eve mala Eliyê Cercoyî milkekî zorê quwet hebû. Mala Mihemedê Elî hebû, mala Ezûyî hebû, mala Mihê hebû. Yanî gelek me hebûn mesela Cebar me hebû Mihemedê Ezûyî ye. Xelkekî li va gunda xira destê yekî şikestba dahête dev. Bes tenê ewî tiştek yekê kî tapanê kiriba. Bele. Vêca pa berê alem ji ber jiyana vêrê yanî ya bi zehmet bû kes neşiya çi tapanê biket. Yanî 24 saeta şol dikir. Ewî yek da bêştê yanî ya bi zehmet bû çê dikir bes gelek bi zehmet bû. Û me hebûn mesela yekî digot Ehmedê Taha ya ku bapîrên me jê digot. Hema hesab bike doktorek bû yanî da şîrîn qe bo ewî vî menteqê kes nebû ewî şîrîn qe dana didan tînane derê bo xelkekî yanî Hesab ke nîv doktorek be. Belê. Kak Abi ji bilî bêjin derametî wekî tir nava gundî de bêjin terş û tewalî xwe dan dikin an ne? Nûke. Nûke? Belê. Xwedê pa tu zanî ev An jî beş jiyana ma ser bêjin felahetê. Ev eş not û heftê were gund berdayî. Belê. Yanî xelkekî ema wisa herêkî xaniyekî min de got bi xwe çêkirîn ser va gira me nav gunda de. Yanî bo çend rojekî du roja dête vêre bo sefrê an dîşte ve. Jiyana vê gavê gelek bi zehmet kevtî. Yanî mesela vê gavê berê ev me pênc şeş zevî çar zevî me hebûn yê bo bavê me bi tenê bûn. Mesela vê gavê bavê yanî neh deh eyal heyî pitir yanî her yekî çi be nakevê jiyana gelek bi zehmet. Bêjin jî xudanê milkî nayê xit xulkê. Ê ew dirist e. Xulkê te jî maşallah tu peytê di nava milkê xwe de. Xwedê vîja pazan yeke li gunda jî te milk nebît. Tu bi çiya gundekî te milk nebît. Çi xweşî tê danîne. Çi xweşî tê ne tu neşî eyalê xwe dibe kîrê. Heke te gundî mesela te milkek hebî, tu ji çi avî bî çê dîn bît, dî çewî re istiraheta xwe ke, dî şûrê xwe ke, dî dî xwe mijîl key. Belê. Kak Abid, hindek binên hijîra dibêjin nava erdê te de hebûn, te digot ev hijîre ya kitike ye yan jî ya dîtir ya avê ye ya çi mesela vê? Xwedê ev hijîre, hijîrê me yê heyn. Mesela ev hijîra bêna. Ev hijîra nû ke Ev e dêrk e. Ev e dêrk e, ev e hijîreka zivir e, ev e nahête xwarin. Çi xweşî tê de nîne, bes kitkê tu yê derece yek kitk in. Yanî hosaya zivir e nahête xwarin û bo kitka jî yekemîn hijîr e. Yanî li me dibêjin li Kurdistanê ya meşhûr hijîr ev e ya kitka. Bele û ev mêwê tirî çi mêw in? Ev e mêwê tayfî ne. Tayfî ne. Ev e tayfî ne. Mesela ev e hijîr me ya heye ya zerik ev e berê bo bîrê me digot ev e dikirina sawik. Bele. Ev hijîr e mesela yekî vê. Ev e hijîr heya baskê ema xwest bîte ketek ew. Ev e hijîr heye ev e dêrkin ev e ev e xir dêrkin. Ew heya serî. Ew dêrkin ev e şengorî ye ev e jî ya bi xwarinê ya xweş e û bi ketka jî ya xweş e. Ev e dibêjin ev a erzinî ev e berê bes got kirina sawik. Gundê heweyê têrfêqî ya maşallah yanî tu berhem jê têtin. Xwedê gundê me baş e yanî her tiştekî te divê di vêrê de ye mesela ev e hinar in sêv in yanî tiştê te divê tê li vêrê hey. Kezwan e, her tiştê te dîtiye. Belê kak Abid em gelek spasiya te dikin. Gelek xêr hatin. Memnûnê te wene ku we dergeh mala xwe me vekirin ku we me qesta gundê hewe kirin. Zanî jîn û jiyana hewe çawa hek wek ku cotyar û wek ku xelkê gundî di nava bijî rez û baxê xwe de. Em pê xweş bûn yanî car û mara wisa xelkê jî yanî berê xelkekî cihilên me vê gavê jî bikevte felahî yanî her alemekî naçîtin bera bikevte miaşa. Alem xwe bera xizmeta gunda felahî jîn û jiyara gunda. Hetî mala bi xêrtir e û berekettir e jî. Çekê milek jî kê şirîn bî va çend sal e. Gelek gelek. Yanî ma zanî her yekê her jiyaneke tu bi xwe bikey keda milê xwe helaltir e. Mele rast. Û dê pitir gewla te jî lê det û bo heta bi beserî bi beşerî jî saxlemtir e. Belê Gelek bi xêr hatin ser çaxa hatin. Bi stafê xwe ve. Gelek spas. Ser serê min ser çaxa hatin. Birekê xifşê karan û karxezala Li binya şemê amûda şewitî kirme xele yar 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 yarî gewrê. Gelê hevala heta par vê demê salê gewra bên keça keçik bû. Belê sala îsal eşkarî dergûşê ji xwe rakirî kar û tehamile yar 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 yarî gewrê. De yar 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 yarî gewrê Gewra min e diyar e Xewa çavê min bê te nayê gewrê. Yarî gewrê. Havîne li min û gewra min. Dinya kelan û dikelişî Bi rekê karan û karxezala Li. Binyê çemê Amûda şewitê dimişmişî yar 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 yarî gewrê. Gelê hevalayê da bar vî demê salê gewra min kiça keçik bûyê. Kak Hamid ê ji kesatiyên devera Badînan û Eristan kesekê xweştivê di nava gundê Nisira de li devera Mizîrya. Tu yê baş î înşallah. Bes hinkî baş bim elhamdulillah spasiya te Gele dikim. spas bi te. Ev rike mesela dana gundê hev kirî bizan jîn û jiyana hewer ser çi bû. Hin gelek xêr hatin ser serê min û ser çavê min. Gele Heqîqet jî bernameyên ku bernameyekê kurdewarî ye û cihê xwe dilê hemî bînero divekî. Gele spas bi te. Ji wê re heta wê rê ser serê min hatin. Gele spas. Gundê me xwedê gundekê yanî li devera Mizîrê hesib ke ser hudûdê Mizîrê û Berwarî ye. Mele. Jiyaneka normal bû û teqrîben Di vê govê de nêzîkî 4000 kesan e, nêzîkî 800 serok xêzanan e û di berê de jiyaneka kurdewarî bû ya normal bû yanî pêk ve ciwan û gelek xweş bû pêk ve. Belê. Ev cihê nû ke em lê ev e kanîka gundiya reîsî ye. Ev bêhne vê serî konî. Belê serokaniya gundiye. Serî koniya gundî. Ev e mezintirîn koniya gundî. Belê. Û ev e ji wêrê teqrîben nêzîkî 15 metre ku bitêr û so çî bin vêrê ve gotê Nuhî. Belê. Ev e berê hesib ke wekî micemîda gundî xirê bû. Belê. Yanî devê xwe û mast û cajî û tiştê xwe xir tîna tîna vêrê ve. Ya tazî bû. Vêka vê yekê tu biçetê ve yîne dê te sar bî. Belê. Belê. Û ev e ku bêjin jûr ev cûya çî heta wêre enê birka lê bêjinê birka jûrî. Belê. Birka jûrî jî wekî muxtarî amace pê dayî nûbav bûn. Û wextê em biçûk jî û heta jî mezin jî qonax bo qonaxê wextê ew bir tijît bû me xwe re xwe têxistê. Xwe têxiste wê birkê yanî ew mezintirîn birk bû li gundî. Cihêla û piçûka û ew hemî xwe têxistê. Ya wextê qonaxa êkê mesela dibêjin xatînê xatînê êk dagazî ket ser dîwarê birkê dagazî ket xatînê xatînê birka jorî ya tu ser kelekê re. Mana bû evê nîv mele bû. Belê. Evê şinîka xwe fêl dike. Evê xwe şinî fêl dike. Heker pîçe kodî çijî biba, te gazî ker xatînê, xatînê, birka jorî ya di bin pêpelaska re. Zawiye ku wê du pêpelaske bûn, do bît ya di bin wê de re. Ew bû merhala evê zîrektir. Heker tijî biba, te carek kodî gazî ker xatînê, xatînê, birka jorî ya seda tavêt. Evê melevanê zîrek dihen çine ser tiyê, tiyek jiya bilind bide xwe ser û ser lê dihen. Kê digotî xatînê? Cihêla. Hema cihêla digot. Cihêlê di wêrê, hema hemî gava wêrê ya tijî cihêl. Bele. Kak Hamid ev kanîke bijin avayê geleka kêm bî. Dikevin ji da her ya wisa bin yan ya boş bû. Ne gera ku hande ji welê sodîne bi zû tu şêlê derbas bir vêre. Bele. Gera ku boş bû. Bes hema subhanallah av bijin jiyar e. Erdê mirov lê neman av jî lê naman. Bele. Ew dema gundiya bijin qazanet xwe masê tîna nevêre yan bijin deyê xwe tîna vêre. Çawa xelek xelet nedibûn? Hekê nîşanê xwe hebû. Yani heyek nîşan dikir. Em amanê xwe dinosîn. Bele. Qazana xwe dinosîn mesela dolek ba qazan ba xira dinosîn. Bele. Bele em behsê dawetê Nisîrya bikin. Dawetê Nisîrya çawa bû di nava vî gundî de dikevin de. Xwedê wekîle dawetê Nisîrya xanê min hind emrê Nisîra nebir bû. Lê bes bo hindî li bîra min dawet destpêkê têkelî heram bû. Bele. Û stranbêj me hebûn. Stranbêj me hebûn, zarveker me hebûn, çîrokbêj me hebûn. Herhal ev ca dawet destpêkê ekum gotî têkelî heram bû. Bes vê dîmayê ve pê gor xwanekê bîram tê carekê şeş heft dawet pêk vebû. Bele her nava vî gundî de. Ev ca vêre xwarê bûn xêrê sol vêrê kirin. Belê. Û zavê vêrê jî malekê hebû ya destnîşankirî bû. Bele. Gotî mala wê se'e bû. Bele. Berî hingî birine medresa Kavla medresa. Ev medresa li xwarê. Xwarê belê. Bi newêrê gotê bin gîzet ebê serê zava li wêrê dişişt. Wextê serê wa dişiştin û da berî ke reqistin û tirana bêjin û heta zava tînan. Ev e bes li bîra min nebû. Ev e berî min bû. Bes hindî li bîra min mala wê se'e bû. Yanî zava hey ba du zava ban û deh zava ban henî vê gotin hema gel bîkîna ba da zavayî bene wêrê serê wî li wêrê şo. Belê. Û da da temsîla ken û zar veker me hebûn yekî digote Ebdulê Weysî Ehmed Gorê bî Borûpitirê dimirîn Emer bû Ehmedê Helûy bû eva zorî xelkê vedikir Borûpitirê jî zor zorî bobê zavayî vedikir. Belê. Û temsîlî dikirin temsîlê tu wextê jî zor vekirin bû da berê hinde kulint hebûn kulint digote kulint dit avê. Belê. Da ker da kerken. Du çava tê veken wisa. Qerî de çêken û da bû simbêla çêken û da eke de serê xwe. Bele. Wek xweşiyek. E wek xweşiyek. Mesela du sê ceheleka de cilkê jinka kene ber. Da an da hindek kene gînîka da carekê ez jî kiribû me gînîkekî da derî gînîkî diget. Em ber kirîne milê xwe îne dana îne nav dîwanê. Acol wêrê me xwe hala vêtû me zorî xelkî vetkir. Bele. Bele em behsa yariyên kurdewarî bike di nava vî gundî de çi yarî hatine kirin, çi cure yariyek hate kirin? Xwedê yarî gelek hatine kirin. Yo yekê ya serekî kêlûbêranê bû, veşarpanê bû, damanê bû, hilhapînê bû. Hilhapîn jî me du dorek dane ser berekê Bele. çi serekî. Gotine hiphipînk. Her êndek heyk çi layekî. Êka dî gotê Sabîna Raqê mesela du dest xwe pişt êk re beyn wisa dogene gotê Sabîna Raqê eve şevê jî mesela gustîranê dikir levenek du leven dikir ev biçikotî bikir levenek du leven wisa Hîro bestanê me dikir ev yoriyê kurdewarî bûn. Bele şevarokên vî gundî çawa bûn kak Hamid? Xwedê şevarokê ew baş bîra min nemayne çunkî wextê me de nebûn. Şevarok wextê genima bû mesela distar Distar têranê bû. Anî ev ihtimala emrê berî me de bûn. Bes bîra min tê dinge hebû. Dinge min dî dinge dinge şûltê dinge meyş tê nebin. Meyş ra Têne ser dingeyê û dingeyê ser zivrî. Dewerî ve girê da û merbêl û sed qulpand heta ew meyş qirt hatine herişandin. Îmayê da kene girêk û birine kene dûşa. Bele û zebare hebû di nava gundî de ka Xamed? Zebare mistemir hebû. Bele. Nûke jin zebare nakin ku bijin wextê çilî birîne bo pazê taş û tawalê. Yanî vika vê jor li gundên Misira nemaye. Nemaye. Heke horî korî hebû zibaranî zibare hebûn bo çilî birîne hebû bo rest kolanê hebû bo kezaxe hebû heke malekî meselen yê bêçare bo zalam zalam nebane bêçare mane yanî hema mistemir horî korî wet hate kirin. Belê. Te bi xwe çi bîr hatin nava vî gundî dane? Bîrhatin zor e. Ez ê bîrhatineke xwe bêjim. Ez verê pê de gotê xerîska. Dawatek bû li wêrê mala me gil bêlkê bû bes min li wêrê dixwand. Dawat bû dawata Ehmed bû Ehmed bê me gotê Ehmedê Hecî Elî dawata wî bû. Wêrê mala me mal wêrê bû ev şevê xwe me mala me te xwe nivîst. Piştî dawat verevî û zehmet xilas bîn û zar vekirin û dawat dîmayî hatî hekê qesta mala xwe kir. Em jî teqrîben heşt neh sal deh salekî bîn wisa. Hevalê min jî hekî qesta mala xwe kir. Yekî şon gotî hecî vê gavê jî sax e silav û rêz bi hene. Gote min tu dikî veçî Hamed. Wêre henê bûn xêrîska. Min jî gote min ez dê hû veçim. Belê. Mexseda min pê mala me toma bû wêre. Û hema ez hatim evî gozî kir gote er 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 wila Hamed revî. Wextê we gotî min hizir kir hema ez ev tinî ne wextê gotî Hamid Revî min cema kira xwar dabên bû sabet dab biyeme vêre ewa cîran û ew twara gotî kî ve revî kuro Hamid babu mala wî vêre nîne dî berze bî şeve gotî wela hu ve revî çû yekî gozî kire yekî yê rexê dî gozî kire wî rexê wî rexê gozî kire binî gund hemî li hay Karev jî nabû tarî bû. Tarî bû. Min hizir kir sabet ma beyna wî tune Ez ji revîm çûme ser hinorekê. Bele. Ez çûme ser hinorê min xwe veşart, min gotî wextê bîrê re bê jî do min nebînîtin. Bira welê hat gund hemî li min geriya. Herçê bû Hamid revî, Hamid revî, babo kî ve revî, hat hat nekewne nîk min. Nîzîkê min bûn, min gotî babo ev ez li vêre ez nerevîm, ez li kî ve çûm. Gotî ka were xwarê were. Wela ser hinorê îna min xwarê. Ev cî yekî gozî kirê yekî wela babo ev e me dît, me dît tê çûye ser hinorê. Babo min gotî sohbetek bû mabeyna min û Hecî de. Heta vê gavê jî ew biye nuqte bi dît. Bele ev e bîrhatina xweş bû ya nexweş çi di nava gundî de? Xwedê ya nexweş ew e nexweş e wextê meriv hevalekî xwe yê ezîz jî dest dide. Bele. Erê Xwedê em gelek gelek qutabî destpêkê xula yekê sê çar qutabiyekê gelek ezîz tu wextî de def min çûn ew bûm gelek nexweş bû wextê biçikotiyê de. Bele kak Hamid em gelek spasiya te dikin memnûnê te ne. Ku te bo me çipkek ji kaniya gundê Nisira li devera Mizîrya got. Jîn û jiyana wê. Em adî heta asmaniye jî memnûnî hewe me. Spasê we dikim û daxwaza serkeftinê bi we dikim. Yayê çend em me şevit xizmeta gundê hewe kiribit. Wellahî hema hatina we xizmet mezintirîn xizmet e bo me û em spasê we dikin û daxwaza serkeftinê bi we dikin û em memnûnî hewe. Gelek spas kak Hamid. Paş xemla mêrg û kevya. Cê bilbila bû cê kerya. Hêlîn herif kefte derya. Belê bîneran awe ji bînerî bo kirê dîmenên gundê Nisira bûn lê devera Mizîriya. Bi vîya çendê tevr kedem şiyabîn me xizmeta bîneriya hewên hêja û xweştivî kiribîtin. Ji van bimînin lê gundekî dîtir û aqarekî dîtir tay demê xwe de harîkar û piştevanê hemû layekî bît.